Di berdewamiya belavbûna vîrusa korona li cîhanê, ku roj bi roj hejmara qurbaniyên vê nexweşiyê bilind dibin. Li Rojhilatê Kurdistanê jî hejmara helgerên vîrusa koronayê di bilindbûnê de berdewam e, ku hejmara wan gihişt 2523 kesî. Deverên belavbûna helgerên nexweşiya vîrusa korona li Rojhilatê Kurdistanê wiha hatiye. Parêzgeha Ormiyê 725 kes bi koronayê ketine û ji vê hejmarê jî 385 baş bûne û 6 kesan jî jiyana xwe ji dest dane. Li parêzgeha Loristan 754 kes bi korona ketine û ji vê hejmarê jî 166 kes ji nexweşiyê baş bûne û 61 kesan jî jiyana xwe ji dest daye. Li parêzgeha Sûnê jî 515 kes bi vîrusa koronayê ketine û ji vê hejmarê 146 kes baş bûne. Her wiha 65 kesan jî jiyana xwe ji dest dane. Li parêzgeha Kirmaşan jî 207 kes bi vîrusa koronayê ketine û ji wan jî 72 kes baş bûne û 29 kesan jî canê xwe ji dest dane. Li parêzgeha Îlam jî 296 kes bi koronayê ketine û ji vê hejmarê 153 kes baş bûne û 27 jî canê xwe ji dest dane. Li gorî van amaran ku hejmara geştiya helgerên vîrusa koronayê li Rojhilatê Kurdistanê gihişt 2523 kesî û ji vê hejmarê jî 1122 kes baş bûne û hejmara qurbaniyên ku canê xwe jî bi sedema korona ji dest dane li Rojhilatê Kurdistanê gihişt 242 kesî.